Tevaşevalan Delal Carakidin Dembaş ji Washingtonê ji paytexta Welatên Yekbûyîn Amerîka silav ji ber giştkare her li ku derê ku hûn niha me temaşe dikin. Di bername îro de em ê hinek dîsa berfirehî li ser hilbijartinên Amerîkî biaxivin. Divê xelekê de em pirtir li ser îhtimalên siyaseta derve ya gera duyeyê Serok Trump yan jî reveberiya hikûmeta Amerîkî dibin cîgirê Serok Joe Biden eger ew bibe serok gelo siyaseta derve çawa bê guhartin çi guhartin çebil Washington siyaseteke çawa revibe rola Kurdan divê siyaseta nû de çawa ve yan jî siyaseta berdewam de çawa be em ê wan îhtimalana bi firehî gotûbêj bikin. Di dirêjiya bernameyê xwe de em ê her wiha dîsa cî bidin şîrovê pirsên ve jî ku hûn jî ve bernameyê bi pirsên xwe dewlemend bikin. Em ê hewil bidin ku hinek pirsên ve jî bersiv bikin. Du bername roja pênşemê de do me bi firehî behsa sîstema Amerîkî kiribû. Sîstema siyasî Amerîkî çawa dixebite çi ferqa wê bi welatên dînên cîhanê hene Kongres çawa dixebite qanûna dadgeha qanûna bingehîn bi çawayî dişeğile me bi firehî ji we re behs kiribû. Em hêvî dikin ku îro jî em ê bi wê awayî berdewam bikin ku hûn wêneyekî zeraltir derxin gelo li Washington û tevahî Amerîka çi diqewne. Wekî hûn jî zanin çar roj mane ku dengdan pêk were li Amerîka hilbijartinên seroktiyê di sê meha 11 mijdarê de pêk de. Ew ji her car roja sêşemê ye. Yani tiştekî seyre ku ne di daviya hefteye ku em bêjin ofîsên fermî xwendinge ciyên fermî girtiye ne de rojekê wiha de li rojekê nava hefteyê de roja sêşemê hilbijartin têkirin. Ev bi qanûna hatiye biryardayîn Roma hilbijartin sêşeme têkirin. Sedema ve yekê jî ev bû ku derema damezrandin Amerîka'da piranî kesên biryarder xudan cotkarî bûn, gundî bûn, rençber bûn, cotkar bûn. û roja şemiyê pir caran roja bazar be kirin firotinê bû. Loma biryar dayîn ku bila roja şemiyê nebe roja hilbijartinê. Roja yekşemê jî ji ber ku piraniya şenî Amerîka Mesîhî ne, Hristiyanın roja çûyîna derê ye. Ji ber vê yekê damezranerên Amerîkî gotiye ku em rojekê wiha bikin ne bazirganî bandoreke neyênî bibîne ne jî ola me çûyîna me yê derê kilisê bandor bike. Ji ber vê yekê jî biryar hate dayîn sêşemê hilbijartin were kirin. Yani hilbijartin roja hilbijartinê de her xwendingeh wekî me gotî daireyên hikûmetê dewletê hemî vekirîne heta salên nêzik yani rêjeya beşdarbûna hilbijartinên Amerîkî jî ne gelek astekî bilind daye ku tevahî cîhanê em dibînin de îsal herkes hevbîre ku rêjeyekê bilind de beşdarbûnê heye ew jî ji ber ku me jî doj bes kiribû gelek kes vê hilbijartinê vekî hilbijartina dîlokî binav dike lê hikûmeta Amerîkî û pir caran destur dide karmendên xwe saetek 2 saet zûtir desturê wergirin îzin bistînin ji kar derkevin yan jî saetek 2 saet derengtir werin ser kar da ku bikaribin dengê xwe bidin. Yani dengdayîn Hemwelatiyên Amerîkî mafê wan e û ev mafparastî ye ji ber ku tu dengê xwe bidî her tîşî têkirin. Wek mînak sê mijdarê roja sêşemê mafê min heye ku ez ji karê xwe daxwaz bikim yan saetek 2 saet dereng werim dest bi kar bikim yan jî zûtir derkevim ji ber ku ez bikaribim dengê xwe bidim. Yani di vê warî de jî tiştek ji wiha jî heye tevê ku ne roja betlaneyê roja tatîla fermî ye lê alîkariyek hesankirinek wiha jî heye. Îsal li gor salên berê cudatir kompaniyên mezinên Amerîkî wek Microsoft, Google, Twitter, Facebook
همه کمپینی که به خورد برابر دبن داکو بشتریا گل بشتریا هالبجاران دوه هالبجارتنه ده خورتر بکن بانگ هالبجارات دکن و اوجی izin دستور دادن کارکران خواه خبرکاران خواه که هرن تبل هالبجارتنه ببن اجبار کو نها هولک واجی هیا کو بشتربون مزن به هر کس دنگ خواه بده مرو دکتره وها بيجي ديسا بالك ام دس بمجرى خاص سريكي بكن چه جدو حتى نها ايرو چه هاتيه گوهرتن يعني گوهرتن هر دو بربجار هر دو كامبين هر دو بارتيجي كامبين خا دومينن تايبتي لايالتين كل استانن ولايتين كو ام دو گوتبو سوينج ستيتس يعني ايالتين برياردر ينكو رنگي وان نه سور كوماري يانجي نه شين ديمقراط ينكو ديچلو تين de taybeti de wan rojan davida her du ali graniya khatida wan eyaletan wan bajar u bajaro ken li wan deran da ku kesen ku hin biryar nedane o cien ku xudan gotum ben de ve bijatine de balawan bikişinin wan bikişinin aliya kha kesen be biryar bikin ku da ev denge kha bedil wan kesa vek minak do hem Serok Trump hem جيغرا سلوكي بري امريكا بايدن هر دوجي فلوريدا بون لهمن باجاري بون دو ميتينجن دو كومبرين غرسي لدار خستن ديسا فلوريدا بنسلفانيا امبيجن جورجيا كارولاينا باكور ويسكونسن فيلادلفيا او ايالتين كو de diyarkırına ve hırbijartine de xudan gottum bun taybeti hevel u bizav luvan dera zede bune ایروژی د برنامه هر دو آلیانده ام دبینن کو لوان جیان خبات دومن دیسا هنک انکت پرسنامه راپرسین دین هاتن بشاندن تشتکی نو جدو پیر جداتر تونه yani de anketin geçti de Biden her reza peş xuyadı ke bejin دما مروف 2016 ونها بده برهف فرقكو هيلاري كلينتون داني بو بيش ترامب نها فرقكو بايدن شكري هين زرتله نيزي دو قد زرتلن يعني او همي ام بيجن انكت هفبيرن كود انكت عند بايدن لبيشه اللي وكي ما دوج گوتبو يعني برانيا دنگان نبريار داره ده سيستم امريكا ده tabii ki Biden dikare belki İsa 4 milyon 5 milyon neste milyon ku vek Hillary Clinton gır belki 4 milyon 5 milyon 6 milyon dikare zedetir bigre le halbujartine hında bike çima jibe ku sistema Amerika sistema desteği halbujarana ev desteği halbujaran bir yerde de pensel suyu haş kes yani denk ve de halbujartine de ev kesten halbujartin ev kes bir yerde ki de bestero yani green de burada eve یک جوان بربجار خب بگینا هجمارا 207 دما تخگهانت او یک جزیده نیوا بسر سوی هشته هنگه موافق وان کسا چدبه کو سروک دیار بکن لما جی دوش مگوتو بو کسک خواب پشتا خواب انکتان گرنا که هر دو آلی جی هول دیدن حتی کلیه داوی خباتن خب دومینن وکی کو او نسر کتینه taybeti de Aliye Demokratı da epir te zelaldı be jiber ku caradın dema ev xaxa rexne dikin dibêjin me her tişt gelek bi hesanî wergirt me digo seroketî destî me daye em bûne destildar loma ciyên ku me digo sedî set ya me ye derket Trump bi farkekî pir biçûk qezenç kir serket loma jiber vê yekê dixwazin ev senaryo dubare nebe به همی قانون آخه هول دیدن کو هنک بجارتن و جاره فرق yani le aliye komari aliye demokrat her do aliyi muhabaverin ku ev peşin Brest Trump do evare di sahifi ku ev peşin de Amerika hazır care kedin 4 saledin de hevla mezinkirina xurtkirina Amerika'da berdavam bin aligirin Trump her bir avayı muhabaverin ku ev serketibin Amerika ketiye reyeki baş o kariger o bandor o 4 salendin pedviye
da ku ev kar tamam be. Li heladin demokratçı dibêjin na gel Amerikî dît ku jiyana wan di xeteriyê de ye. 4 salên Amerîka hatine hindakirin. Xwezaya Amerîka hata xirakirin. Niha gel pe hesiyaye ku siberoja wê di xetere de ye. Loma ew bînin di bijartina de beşdariyekî xurt bikin, bi rejiyekî xurt beşdar bin û Biden bikin serok. Di vê bijartinê de tiştekî din ji cuda ew e kesîtî, şexsiyetên berbijaran jî gelek giring in. Biden xwe wek alternatîfa Trump nîşan dide. Bije ez alternatîfim, ez yek kesê baveriye me. Ez fermane karmendê devletê me misalên dirêj xebat kiriye. Tomara min, sicîla min pêş çavê ve ye. Bi dehan salan min kongresê wek senatör kar kiriye. û cê ku kesek ku niha Amerîka pêdiviye kesek wekî min e ku ye baveriye be. Serokê hemê Amerîkaya be. Ne tene beşek jê civakê. Demokrat yek jî kartên wan, çekên wan hilbijartin ev e. Ku Biden ye baveriye, kesê baveriye, Biden rêzgirtiye. Hem li hundir Amerîka, hem li derve Amerîka. û dikare reza Amerîkîye qada navnetî de carekidin bi cî bîne. Dikare Amerîka wek bîne rola xwe. Le Trump çi dibêje? Trump çi dibêje? Tu bi salan, çil salan, nêzî çil salan tu li Washingtonî. Ji ber kesên wek te ku Washington asê bûye, xwe dadaye, kilit kiriye. Nikare siyaset biafrîne. Ji ber we kesên wek we ez, wekî karsaz, milyoner, min karê xwe hela ez hatim ji bo xizmetkirinê, ji ber ku hûn serketî nebûn, hûn têk çûn, hûn pûçî wala derketin. û çawa Biden tu dibêjî carekidin ez alternatîfim. Me tu hem de dema senatoriyete de me dîtiye û hem jî dema tu cîgirê serok bûyî me tu dîtiye. Ji ber ku te tiştek nekiriye tu nikarî bibî bersiva daxwazên Amerîkî. Yani şahsiyet yani kesîtî jî roleke mezin dilîze divê pêşbirkeya, divê kebrikeya hilbijartinê de gelek kes hevbîrin, pispor hevbîrin dema dengder diçin ser sindoqan ew jî faktöreke mezin e. Yani kîjan şahs wekî mirov, wekî kes kîjan berbijar baştir e, hejattir e ye baverî ye. Wekî din ji do jî me gotibû korona jî gelek roleke din dilîze ji ber ku niha demokratlar bûye derfeteke mezin ku rêvebirina qasa spî serok Trump ye ev xeteriye korona çekirî hinek ji bi destê ve rêvebirî hatiye çekirin. Ji ber ku rêvebirî tedbirên xwe wernegirtiye, pêşîr negirtiye, bi destpêkê de bi siwîkî li vê nexweşiyê nêriye, li vê vîrûsê nêriye, gotiye sermaye şebaye tişt nabe, derbas be, dema dünyayê xweş bû derbas be û rejiya mirinan jî gelek zêde li Amerîka cîhanê yekî ye. Ji xwe çend rojên dawî niha bijin pela dudiyan jî hatiye. Rojane ji 50,000 pirtir insan Amerîkî yani tuşî ve virüsê dibin dimirin ve virüsê dikevin. Loma jî demokrat dibêjin ji ber ku Trump baveriya zanistiyê nake, guh nade doktoran, guh nade pisporan. Ji ber wê yekê ev buxa qasde spî ji buxa bûye navenda belabûna virüsê korona. Trump buxa ketiye. Aqilmendên, şevirmendên wî, wezîrên wî bi korona ketine. Kesekî ku nikare xwe biparêze, nikare derdora xwe biparêze, çawa welê tevahî biparêze. Demokrat bê wê awayî rexneyên giran li komariya dikin. Komarî jî dibêjin ew tiştekî pirsgirêkeke gerdûnî ye, ne xwezû taybetî li Amerîka heye, tiştekî cîhanî ye, lê bi xêra aqilmendiya serok Trump ku wî derî sînor girtibû, nehiştibû kes Çînê werin, li welatên din werin, wî kaniye pêşî bigirta. Loma jî û Trump bixwe jî tevê ku ve nexweşiyê ciddî digire, lê ew naxwazin tirs di nav gel de bela bikin, korona bibe sedema daxistina dîkanan, firoşgehan, karxaneyan, fabrîkayan, ew jî dibêjin demokrat tirse bela dikin. Ji ber ku tirse bela dikin, aboriyo me pûç dibe, gel nikare jiyana xwe bijî, yani aliyê korona de jî du eniyên gelek berava jî hevdû, du cîhanên ji hev fark cuda heye, lê mirov dibîne ku taybetî dengderên kal û pîr temen mezin niha îsal hinek farqek li gor hilbijartinên berê taybetî li Florida, ji ber Florida ciyê
ceveki ve gelek hoş heye. Vekin bejin Rojava Kurdistan veki Afrine'ye. Florida. Neziki Afrine'ye. Em bejin Bakur Nizam dengimin de bilsin, da bilsin. Tebaşaban delal lime bu borin veşana zindiye carnavza biskilek çedimi babardıkım keliyekın dengeme çubu hefkarime ferat vallahi hevlda ev kemahi rast bike em carekidin em dominin siyasete derve siyasete derve jî wekî her mijarên ku em behs dikin gelek du pencereyên du şibakiyên gelek jehvdû cuda du cîhanên gelek jehvdû cuda hene Trump megavadîn ji baskir dixwaze Amerîka nav sînora xwe dibe tuxubi xwe dibe le tuxubên wê jî parastî bin karên Amerîkî li Amerîka bimînin eger hat rest Trump cara duyê hat hilbijartin ne dûre ku em berdewamiya vê siyasetê bibînin çi ye ev siyaset siyaseteke ku pirtir li dora Trump dimeşe siyaseteke ku em bêjin aktöre serekî Trump'e. Çiye leşker mirov dikare bibîne pêşbînî bike ku li Afganistanê pirtir leşker Amerîkî werin kişandin. Li Sûriyê jî Rojavayê jî îhtimale ev leşker werin kişandin yan jî hejmarkî pir biçûk were heştin. Li Iraqê jî xwe Amerîka hişyarî dabû hikûmeta Iraqî ku eger êrîş werin em xwe bikişînin li wir jî yani gav bi gav kişandin kêmkirin ve çebe yani li Afrika jî bi awayekî diştî kêmkirina hezên Amerîkî li seranser cîhanê. û peywendiyên hîn xirabtir bin NATO'ya re bi netewên yekbûyê re we berdewam be. Ji ber ku hilbijêrên Trump, piştewanên Trump wî tiştî jî wî dixwazin û ew jî ji bo cîhanîna wan tiştana hatibû serdesthilatê û me do ji bes kir piştewanên wî yani beşek em bêjin yek ji sê sedî sî û sê sî û pênc heta sedî çil ji civakê Amerîkî piştewanên Trump yên xurtin ew ji wî gelek razî ne gelek hêjane
ew ji vê siyasete gelek razî ne daxwaza wan ew e mirov ew gelek girîng e loma jî divê siyasete de berdewamkirin em bibînin ger Biden bibe serok ve çava be Biden yani Biden dixwaze Amerika bizivre rola xwe cîhanî rola xwe cîhanî carek din bibe peşenge cîhanê rêbere cîhanê birayê mezin ye welatên Rojavayî birayê mezin birayê biryarder ku herkes bi wî dişewre ji wî dipirse çi biryar bide çi bike çi çawa kîjan rê rast e çi rêbaz rast e yani biriya Biden vî tiştî dixwaze siyaseta wî ev e ku Amerika diplomasî pêş bibe rola xwe dîrokî ku herkes pê aşina ye bilîze li de hemen deme de jî kesên wek Putin Kim Jong-un Erdoğan bi gotina Biden ev nav ew dibêje kesên wek wan ku kulmê wan Slav temaşavarın delal me biborînin ku hinek îro em rûbiriyê pîskerekên teknîkî dibin li Washington derdora Washington bahozek heye du ser rojin dibe ku ji ber wê ve internet ve ku lawastir be lê em hevîdarin ku em berdewamiya programê de em bi hev rabin loma jî ez berdewam kim yani Biden wiha dibêje ji ber siyaseta nerm lawaz ya Trump Putin, Serokê Çîn, Koreya Bakur, Tirkiye gelek cesaret ketine. Dengê xwe li hember Amerika mezin dikin dizanin ku Amerika wan nasekîne ji ber wê yekê divê Amerîkayekî xurt pê dibiye o ew kesim ku bikare dema pê dibî bû dengê wan bibire hêşîlê wan bigire helbestek xurt nîşanê wan bide ku Amerika kiye Biden soza ve siyasete dike ew siyaset jî hûn zanin siyaseta Amerikaya yani ku em hemî fêr bûne bibînin loma jî dema demokrat Biden were yani di siyaseta Amerika'da siyaseta klasik ew vegere ku pirtir wezareta derve kadrên wezareta derve diplomasi Amerika pirtir xudan rol be çünkü demokrat dibêjin wezareta derve pûç bûye diplomatên Amerîkî pûç bûne kadroyên Amerîkî ku siyaset ji bo siyasetê hatina perwerdekirin hatina gihandin ew hemî berrol bûne ji ber ku her tişt li destê serok Trump da hatiye civandin ew rêve dibe demokrat bêwî awayî rexne li wî dikin ew dibêjin dema Biden hat dema em hatin ser desthilatê em bi carekê din ew dezgehên ew saziyên dewleta Amerîkî bi cî bînin diplomatın xwe xurt bikin ku ev siyasetê bimeşînin eger hat Biden hat bu serok ji berê her kesî mirov dikare bêje ku Biden Kurdan baş nas dike ji mêjve senatorî kiribû cîgirê seroktî kiribû 8 sal lê hem cihanê baş nas dike hem rojata navîn baş dike hem jî taybetî Kurdan baş nas dike Kurdên Iraqê Kurdên Sûriye baş nas dike dema mirov bi Kurdên Rojava dest pê bike
دو سال بری دما سرک ترامپ بریار دا بکو هزین امریکی سوریه رجا ورن کشاندن reaksiyon ekbertik ki gelek Kurtlu Amerika peyda bu. O hem partiye komari hem partiye demokrat hem think tank saziyen ramyari hem medya meki reaksiyon ki pır mezin nişanda bu dirok Amerika'da ne hatı bu ditin. Rasti herkes ne hoş bu eşya ko Kurt heval bendin mene hev bendin mene dostin mene hem ona tane dehilin rexnin pır dijvar hatı bakırın. O beçavacı biraz Biden ji yek jivan kesab bako rexnin gran kırbu dijbar kırbu kumro hevben daxa hevalben daxa buha naterkile tenen nahile insafa guran lama ew dibêje divem xwedî li hevalben daxa derkeve ve dema rojên baş de be hevrin rojê xerab da jî em bi keleke van bisekinin ne dûre ku mirov di çarçeveya rojeva de statüye leşkerên Amerikî hezên Amerikî hin bi fermîtir be niha nezelaliyek heye yani pir kes fem nakin hezên Amerikî li Bakur û Rojavata Sûriye bi çi awayî dimînin ne wek berê zelalkiriye di demen dawî da parastina zeviyên petrolê bîrên petrolê tê gotin Daeş tê gotin lê bi hatina eger hat Biden bu serok mirov dikare bibîne ku zelalbûnek çarçeveyek zelaltir hebûn Amerika li Sûriye bibîne taybetî danûstandiran bi Kurdara bibîne û hem yani belku ew dikare ihtimalên derfetên nûtir ji Kurdan re çeke taybetî Kurdên Rojava re çeke ku peyvendiya xwe yê leşkerî bînin aliyê siyasî jî û aborî jî ji ber ku hem Biden Kurdara Kurdan sempatiye Kurdan baş nas dike û hem jî Partiya Demokrat rol Amerika li rojhilatê navîn pir giring dibîne gelek giring dibîne da ku Amerika her derê cîhanê hebe lê taybetî ji rojhilata navîn yani ev jî dikare hinek derfetan ji Kurdan re çeke ku hem yani wekî min gotî peywendî heta niha leşkerî dimeşin Kurdên Sûriye û Amerika ve ihtimal hebe ku hin deriyên bo afrandina siyaseta yan ji tekiliyên diplomatik û siyasî jî çebin aborî jî çebin dîsa daxwînîn Biden yên hember Erdogan tê zanîn çend mehberê li vir hinek rojnameyan re axifî bû Biden medyaya Tirk çend hefte bere ew kaset ew tomar anî bû rojevê ku çaba Biden dijminahiya Tirkiye dike ji ber ku tê zanîn yani peyvendiya nêzik ya brez Erdogan û brez Trump herkes dizane û ne tiştekî sirreke ku Tirkiye dixwaze serok Trump ser destlatê bimîne lê Biden hingê li wir jî dibêje û piştî wê jî gelek cara eşkereyî jî dibêje di dîbêta dawî da jî navê Erdogan anî bû ku çawa Trump derfet dida wan kesana loma yani ne rastbîne ku mirov bendewar be Biden hem hinek tiştên vekirinekin nû hember Kurda bicîbîne û hem jî hember Tirkiye tujtur be tuntur be wekî hûn zanin Kongres Amerîkî perçekiriye me doj bas kiribû civata jêrîn destê demokratê de civata jarîn destê komariya de ye ew zû li hev nayên pir zehmete pir çetin ku ew li hev werin lê de mesela Kurdan da ew li hev hatibûn mijara cezakirina toledanîna ser Tirkiye'de li hev kiribûn li heta niha ev tole cezayên Tirkiye ji ber kirîna mûşeka S-400 yên Rûsî û her wiha ji ber êrişên hember Kurdan em bêjin ji programa F-35 hatibû derxistin ji Patriot hatibû derxistin û biryar bû Kongres ceza deyne lê serok Trump heta niha jî ew biryar imza nekirine loma ew ceza nehatine ser jiyanê lê di eger hat rêveberiyekê dibin seroktiya Joe Biden de were mirov dikare çavere be ku ew ceza ew toleyên ku hatine danîn bikevin jiyanê û Tirkiye rûbirûyê cezayên giran bibe ew jî farqek dine lê mirov li Herêma Kurdistanê Kurdistan Iraqê binêre Biden dema senatör bû pêşniyar kiribû ku Iraq bibe sê perçe her Kurd Sunî û Şia ji hev cuda bin piştî bu cigara serok gotibû yani xwedî li wan gotina derneketibû lê çima
gringe yani jimjara Kurdan agahdare. Jipursa Kurdan agahdare. Jibu herama Kurdistan Kurdistan Irak ji dikare rupelek nuveke ejber ku peyvendiyen Amerika bi Kurdan Irak re de salen David xarabuye. Pişti referandum ji ev peyvendi gelek negatiftir neyenittir buye. Le bi hatına Biden dema Kürt Amerika doxaza rola xal rojlat rabi xurtur bike Kurde yani grubek komek gelek ku yek jivan gele peşi te bir Amerika'ya Kurdun. Jiber mecdoju gotubu be şere komani be şere ku ambeji YPG hesede hatiye daye legal koalisyonu liver navi Kurda gelek buland kriye o Kurt Amerika Kurdan nastıkın sempatiye wan heye o dema Amerika bu xaze hebuna xal rojlata navin xurt bike ki hene Kurd hene jiber be keji emrob dikare beçe ku beguman dve bi Kurdara bidim bistini jiber ku bi Türkiye'ye peyvendi xarabın İran rıha rejimek diji Amerika'ya Arapji perçeine le disaji yani reveberiya napraniye Araban devletin Arap Saudi Arabistan Saudi İmaret başın Kuveyt Mısır çaveki geçti ereni Kurdadinlerin o peyvendiye van be Washington reji başa yani de çerçeveye Irak o Suriye'de Kürt dikarın berjimendi jukhara bikin ev derfet pekane hatına reveberiyek no le Türkiye'ji vekime goti reaksiyona ki mezdin hember deslata heyi heyeliver Biden'ji eşkere de bejeku jiber tekiliyen bazırgani Trump dengeha dernaxi do tişteki gelek gringe New York Times raporek belakir do evare ku dema Biden jigre seruk bu çubu Türkiye qaşo bu gotuna New York Times bejim Erdoğan Biden kışandiye bin dareki gotiye devet hun dozaku hember Halk Bankası bankaya hükümet devlet Türkiye deve hun des ve doze berdin o dozgere ku ev qaziye ku dadvere ku ve doze revede deve kar vere durxistin Medya Amerika'yı ciddi ve iddiaya ve raporte New York Times o bersiva Biden de beje o bersiva Biden le peş kameracı heye ev de beje le Amerika serok nikare Amerika velayeti hukukiye serok nikare mayaha destberdane müdahale peyvajiye darzandine bike sistema dadveriye bike yani ev jara kadın te roje ve ku Erdoğan daha zek vaha kriye Biden avaya ketun red kriye lomaji naha alıbır Washington te gotun eğer hat Biden bu rojin çetin Türkiye retten hem de Aliye peyvendiğin xarabiya Erdoğan'la hem cezakırına Türkiye'yle o hem işi ev derfet çedike ku Kürtlerin Türkiye taybeti HDP rolaha karigertir bilize jiber ku yani HDP Partiya Sosyana Türkiye o Washington'ji itibar dibine jibobanji henek derfet dikarın çebin le disaji morobdi karabeje yani ev senaryoya ku vaha heye eğer demokrat bun serok le dema serok reveberiye naha Donald Trump'ek serok bimine siyasete ku naha berdavame hema vek naha bidome jiber ku yani Trump rebazavi avaya viya karkirine danustandinin vi cudane ev ne siyaset boneki klasike ev pırtır bu encam gırtine fokus abi balavi encam gırtine çava ezi pırskırekan davi bilim çava ezi danustandine bekim van danustandine begenim encaman lomajı dema reveberiye Trump bidome ev siyasete heyi ve berdevam ke nizanım hevkarime pırs hene tünene eğer pırs hebin em dikar bersibin eğer ne emin böyle emin naha emin bende pırsa hebin bes beri ve emin naha henek paket kuma hazır kırına mecvar nişan bıtın kam behevra tamaşa bakın ku serh bijartine
بله هونجی کرم کن اگر پرسیم و هبن ام لبندنه برنامه این دانستاندن پرسو برسف خوشتر دبه بالکشتر دبه ام لبندنه هونجی پرسو خواه بکن داکو امیجی برسی و پرسانجی بکن بله نه افکار ما خالد فتح پاکت اکن نه هم به هم تماشا بکن چکریه کرم کن ام به هم را ببینیم دنگدارên Amerîka her 4 salan carekê bi dengdana nerastaxû serokê xwe hel dibijêrin. Ew dengan li her wîlayetekê didin bû diyarkirina nûnerên xwe ew ên desteya helbijartinan yan jî Electoral College pêk dînin ku ji 538 nûneran ew ên serokê pêşerojê diyar dikin. Helbijartinên serokatiya Amerîka li roja sêşemba yekê ji meha mijdarê têne kirin û ya vê gerê dikefte sê meha 11 sala 2020 de. Hijmara nûnerên her wîlayetekê hindî hijmara nûnerên wîlayetê di kongresî da. Kaliforniya 55 nûner hene. Wîlayetên biçûk wekû Wyoming û Washingtona paytext jî 3 nûner bi kêmî ve hene. Li her wîlayetekê berbijarê piraniya dengan bi dest ve bînit serdikevit ji bilî wîlayetên Maine û Nebraska ku nûner têne dabeşkirin. Li gor vî sîstemî wîlayetên ne li bin kontrola dîmokratan yan komariyan da dibine meydanên şerê helbijartinan û bi wîlayetên biryarder têne nasîn bû nimûne wekû wîlayeta Ohio Florîda. Li roja dûşembê piştî çarşemba duwê ya meha 12 538 endamên Electoral College serok û cêgirê serokî destnîşan dikin û yê 207 nûneran misûger bikit serkeftiye de helbijartinan da. Li bîstî meha yek û bi duristî li nîvrûwa wê rojê serokê helbijartê sonda serokatiye li berdem avahiya kongresî dixwit. Çarakidin den baş temaşavanın heja hem de ve bernamede pırtır siyasete der ve ya serokên nû dinirxînin serokê çilo şeşan kilo Donald Trump be yan Joe Biden be bak gavadî basa siyasete Kurdan kir yani siyasete Kurda eğer hat Trump cara duduya hatta bijartin berdewamiye ve siyasete em dikarin bibînin eğer Biden bu serok pir kes hevbîrin ku rûpeleke nû ji Kurdara vebe derfetên nû ji Kurdara vebe hem demokrat nerazîne ku tiştek ku hatiye serê Kurda taybetî li Rojava û hem jî rola Kurda giring dibînin spasdariyek sempatiyek ji Kurdara heye dîsa eğer mirov li İranê jî binêre ji ber ku İran jî welatekî giring e tevê ku Amerîka dibin rêveberiya heyî de hinek gavên tund gavên dijbar gavên ku nehatire berê nehatibe dîtin avet be jî pir pisporên İranî heta niha dibêjin ku siyaseteke zelal ya Amerîka li hember İranê tuneye ne tene İran hember Çinê jî tune hember Rusyayê jî tune hember Sûriyê jî tune hember Tirkiye jî tune yani siyasete dervede yek jî rexneyên heyî ev e ku siyasete derveye vê rêveberiye ne diyare loma jî beramber İranê jî yani gelek kes texmîn dikirin ku belki operasyonekî şerekî berfireh bi İranê re çebe lê me dît ku tevî kuştina Süleymanî tevî êrişên Amerîkî ew di astekê de ma niha demokrat vegera peymana navokî dikin soza vegera peymana navokî dikin dibêje ew derfeta herî baş bû ku me kanînên şiyanên İranê sînordar kiribû bi vê peymanê tiştê ku Trump kiriye ne baş e ew alozî çê dike lê mirov dikare bêje ku yani di rêveberiya Trump'a ya duduyan de belki bi İranê re ev tundî hîn berdewam ke belki bêje astekî girîjî aloztir jî lê dema Biden hebe demokrat bû xwe bi giştî giranîya xwe didin danûstandinan dîplomasiyê
diyaloge. Loma jî dibe ku duwarê teybendiyan bi İranê re jî belku nermbûnek hebe le vegera em bêjin vegera ji pûçkirina peymanê hinek dijwar e hinek zehmet e ji ber ku ne hesane le belku erenî bûnek çebe bes mirov pêşbirî nake ku siyasetekî gelek kur gelek cihe gelek cuda jihe heye ser İranê çebe ji ber ku İran wek navendeke xeter ya frotina terör tê dîtin devletekî piştevana terör tê dîtin duwarê İranê de Trump jî Biden bê jî yani farkekî pir mezin ku mirov ser Tirkiye û Kurda çavêre dike ser İranê hinek mirov nikare ew qas bi gotinên bi şorên kesîn hişk tund biaxe yani ji ber ku yani İran herkes hevbîre ku li Amerîka hevbîre ku İran li rojdat navîn piraniya çavkaniya jedera problemên ku heye İran bi girêdayî wisa dibînin nêrînek wa hevbeş rûniştiye loma jî zede pir guherînên kur guherînên radikal naye çavêrekirin li Washington beramber hember İranê mirov dikare bêje le bêguman dema kanalên diplomatik siyasî werin pirtir werin şoxlandin hinge derfet jî partiyên Kurdên İranê re çedibe ku ew jî rola xwe bilîzin ew jî dibe siyasetê de aktif bikin ji bo wan jî ihtimal ku derfet çebe ji ber ku yani İran de siyaseta derve Amerika devlet Amerika'da nedir reveberiya Amerika'da le devlet Amerika'da giring dilize tabii ku hükümetin için hinek tişten Amerika hinek ku mirov dikare bêjin mayinden yani dimînin ne avaya ki sediset bêje dimînin İran yek jiwan xalane ku mirov dikare bêje hember İranê ew neyanîbûn ve berdewan be ew helbesta heyî aliyê Amerîkî piraniya Amerîkî heyî ve berdewan be belki hinek de aliye qada diplomasi de giranbûn meyldan giringidan bayıktan ve çebe ve mirov dikare bêje ku ew tişt berdewan be yani ji bo Kurdan mirov dikare wiha bêje gelo civata Kurdî çi difikre Kurdên Amerîka nêzî 50,000 Kurd li Amerîka dijîn gelek bela were yani ji ber Amerîka welatekî berfireh hep pir mezin e hemî li behevre najîn li eyaletên Kurdîstanên cür be cür bela bûne 2016 de pir bi zelalî dihat dîtin ku gelek Kurd piştgirî didin Partiya Komarî yani li Amerîka çavderiyên me ev bû ku piraniye yani awayekî xurt civaka Kurdî piştgirî dida Partiya Komarî û birez Trump jî gelek deng ji Kurda wergirtibû bendewarî çi bû Komarî di danûstandinên bi devletên zordar de pirtir gurmistê xwe kulmê xwe datînin ser meseyê ji karanîne hêzê natirsin loma jî derfet ji Kurda re çedike ew siyaset taybetî George Bush û siyaseta wî ku gelek derfetên girîng ji Kurdên Iraqê re çêbigirin ew wene di mêjiya gelek Kurda da zindî mabû loma sala borî me dîdît awayekî pir xurt piştevaniyek mezin ji Partiya Komarî hebû le vê carê mirov taybetî di rewşa Rojava de Sûriye'de ew xeyal şikestin di şikestina Amerîkiyan Kurd jî belki du qat sê qat zêdetir bandor bûne loma ew hinek xeyidînek nerazbûnek wa heye ku dîsa referanduma Herêma Kurdistanê ku piştgirî nehate dayîn tabii ku yani li vir Amerîka pir caran eşkere kiribû eşkereyê gotibû bi hemî awayan ku piştgirî nade ji ber ku dema wê ne rast e awaya çêkirine ne rast e yani Amerîka eşkereyê gotibû ku ve piştgirî nede dîsa jî di jiyana hest diyariya gel Kurdên Amerîkî de ew şikestinek çêkir ku ew du xalên girîng loma jî dema em diaxivin em dibînin ew heveskarî ew şabûn ew coşek ku caradin hebû vê carê xuya nake yani derve mirov nabîne di hundir de bêguman kes nizane ve çawa be çünkü herkes bi dengê xwe yekis li gor dilê xwe ye lê tiştê heyî ew heyecan ew kelecan ku herkes didît
ve jare xuyana be seda men ve be gotit vekişina hezen Ameriki biryara vekişine peyvendiyen baş be Türkiye o tenehiştina Erma Kurdistan'e ev de ambejin de mejiya Kurdan de henek nahatiye bir kırın marav de cana hem mevanin me hem de demaseradan me civata Kurdil bajarındın ev tişte gotum le disajı Kurd de siyasete derbede xwe pirtir nêzîkî Partiya Komarî dibînin. Ji ber ku siyaseta demokrata nerm dibînin dibêjin yani rejima Sûrî, rejima İranê, rejima em bêjin Iraqê berê hikûmeta Tirkiye ew bi damûstandinê re tiştek mirov nikare bi dest bixe. Ew dewlet bi karanîna hêzê fehm dikin. Ji ber vê yekê jî di civata Kurdî de pir caran nezipun ji Partiya Komarî re heye. Yani ew hebû û niha jî heye. Lê ji ber ku berbijarê kandîdê Partiya Komarî Serok Trump e biraz Donald Trump e em nizanin ve çawa bandor be. Lê Kurd jî bêguman yani civakekê reng û rengin herkes wê xwe nafikire, herkes cuda difikire. Lê mirov dikare bêje ku ew jî pir caran li gor qewmendinên pêşketinin li Kurdistanê dengê xwe li gor vê didin. Tiştên ku li wir çêdibin li kur dikevin. Rastexwe yekser bandor li biryaran wan dike. Loma jî yani mirov dikare bê wê awayî deyne. Yani ez ser siyaseta derve o siyaseta Girêdayê Kurdan dikarim wan xalana bînin pêş. Nizanim pirseve hat nehat nizanim. Belê. Lê hinek jî mirov dikare bêje roja hilbijartinê çawa be. Yani ji ber ku me jî yani behs dikin hilbijartin du sê rojin rêjeya pêketina korona dîsa bilind bûye. Tirs heye ku di sê mijdarê de pir kes belkî newerin yan jî nikaribin herin navênden dengane. Navêndên dengdanê ber ser sindoqan. Ev tisekî wa heye ev niha bandor li ser hilbijartinê dike. Dîsa ji martina dengan ji ber ku niha 8 milyon kes heta niha vesbê 8 milyon pirtir ji 8 milyon kes dengê xwe dane bi rêka postayê bi sistema dengdana pêşdem yani bi wan awayên dengê xwe dane ew jî hejmarek rekor e di dîrok Amerîka de. Loma her eyalet jî sistema wan cihêye fark e hev wekî xwe nafikirin. Hinek dest bi ji martinê dikin, hinek dibêjin divê piştî dengdan bi davî be ji martin dest pê bike. Ji ber vê yekê jî ev peyvajo ve çawa be ne diyare hinek pispor dibêjin ne rastbîne ku mirov çavere be şeva hilbijartinê encam diyar be ji ber ku ji martina wan dengan û her wiha kesên ku li derve dijîn wekî mînak em bêjin niha Amerîkên ku li Herêma Kurdistanê dijîn li hewlerê dengê xwe didin ev peyvacî dest pê kir yani gelek Amerîkî li derve dijîn ew bi xwe jî bi awayekê din tev li hilbijartinê dibin. Peyvajiya wan cuda ye. Dengdan komkirina dengan hinartina wan şandina wan ya Amerîka komkirina wan ew hemî dibin sedem ku ji martina dengan hinek bi dereng bikeve. Ji ber vê yekê jî niha hinek spor hişyarî didin ku divê bendewarî nebe ku şeva sê mijdar e şeva seşeme Aliye Serketî, Aliye Serfiraz Zelal be yani bi wî awayî jî bakışandin tenekirin yani lê mirov dikare bêje ku ihtimalekî wa heye yani belku qezençker jî zelan nebe çünkü medo ji bevkinî baskirî bû 538 endamên desteya hilbijarê hene Electoral College û eger her du jî 279 deng birin hinge dike 538
ve çağa çava be civata nuneran hinge bir yerde ki ve serok tişteki gerek şeyle yani hatta naha çeyne bu ye le hen bijartı heneku hazara haysadu hafti şaşan 2000 bijartı heneku encam roja bijartına diyar ne bu taybeti 2000'da pişti 2 haftaya 3 haftaya dadgah kanuna bingehin bir yerde ku Al Gore serneketiye George W. Bush serketiye buya serok jber ve keji demokrat henek bitirsin ku dibe division dibe demokrat division dibe em hamil tiştin ku em dikarin bikin da ku ihtimal nedin işte buha jber ku dadgah kanuna bingehin naha 6 konservatif 6 muhafazakar pareskar و 3 liberalın neziki liberal neziki demokrat pareskar neziki komarine naha ev hepsengi balans 6 beraber se hatiye guherin demokrat tırsa demokratın eğer hat senaryo bu haçe bu bijartin nezi hevbin dışava bijartin de diğer nebin ve çağı nişana ku bir yer bede dadgah kanuna bingehine o dadgah kanuna bingehinci 6 kesin 8 civan ji aliye Trump hatiye destişan kirin. Loma tirsa wan heye ku dibêjin ew gerek em hemet tiştên pêkan ji destmetê bikin da ku bi farkekî mezin vê hilbijartinê qezenç bikin ku em mecal nedin. Lê komarî jî dibêjin ji ber awayê şandin dengdanê bi postayê ne tiştekî rekûpeke ihtimala hîle û sextekarî heye Serok Trump gelek cara dubarı dike ku pêvajiya dengdanê ne paqij dimeşe ji ber vê yekê jî ew gotinek wiha jî heye lê yani tevê ku pirsname anket dibêjin Biden serkeve jî komarî ne dibe baveriye de ne Trump ne dibe baveriye de ew dibêje em serketîne Amerika 4 sal din bideme ji ber ku Amerika ketiye rêya mezinbûne hezdarbûne dibe em karê xwe tamam bikin bi davî bînin 4 sal din pê dibiye demokrat dibêjin Amerika hatiye dirandin qumaşa Amerika hatiye dirandin Amerikayê ku dünya dizane em dizanin ji dest diçe ji bo bijînû ve cîkirina ve Amerikayê dibe Biden bibe serok û dibe her pekatiyên civakê ku têne biçûxistin dene em bêjin dervehiştin dibe bi vê rekê dengê xwe xudan deng bin dengê xwe bilind bikin yani nêrînek wiha heye mirov dibîne lem yani dibe rewşe heyî de mirov dikare bêje ku hem her du alî jî bi xwe bawer e her du alî jî we xwe wek serketî dibîne lê em jî hêdî ten daviya ve pêvajiyê yani mirov dikare bêje me dojî gotibû yani Amerikayê ku 4 salê ku hûn dibînin ve didome yani Amerikayê ku ve berî 5 salan 10 salan 20 salan ditiye ve carekî din bizivire Amerikayê ku xwe kişandiye qalika xwe xeta netevîbûnê yan Amerikaya ku buya peşenge cihanê rebelê cihanê Amerikayê ku rola wê giring heye yani ew Amerika niha hinek dengdan servetê kirin kîjan Amerika bi cî were bêguman yani li vir jî herkes benda vê pirsiyê tevê ku me got yani li vir taybetî Washington derdora Washington eyaletên nêzik bahotekî xurt jî heye barove tofan heye dîsa jî tevê hebûna korona rojane bi hezara kes bi korona dikevin dîsa jî hilbijer dengder diçin ser sindoqan ku dengê xwe bidin tiştekî ku ji salên berê cudatir ew be ku yani rêjeya beşdarbûnê ve bilind be rewşa heyî de aniha 8 milyon kes ku ev yani hin 4 rojmane 8 roj piştpirtir jî 8 milyon kes dengê xwe dane ew rekorek awayek rekore ew jî nîşan dide ku bi awayê postayê bi reka
hilbijartina peştem, dengdana peştem gel hilbijar denge xwe didin. Pir kesên ku yani siyaset taybetî ji bo Kurda siyaset beşek ji jiyanê ye. Yani her tiştek ku Kurd dike bi siyaset pek giredayî ye. Le civak Amerîkî ne wisa ye. Yani ji siyasetê dûr e pir kes beşdarî nakin di dengdanê de hilbijartina beşdarî nakin, girîng nabînin awayê giştî yani gelenperî wiha bû. Le îsal em dibînin ku pir kes kesên ku berê dengê nedidan, ne düşün sersindika xwe nêzik nedidîtin ew niha bi awayekî tund, awayekî xurt, awayekî berfireh beşdar dikin, navê xwe tomar kirine, dengê xwe didin. Yani bizavek wiha jî heye, hewlek wiha jî heye, ew jî farqekî cuda ye. Lê ji ber ku korona heye, ew pirsekî mezin e gelo bi pratikî, bi awayê roja sê mijdarê, sê yanzdeh ew dibe asten ku pişikdarî, beşdarbûn, rêjeya tevlîbûn hindik peyan ne, ew wek pirsekî mezin dimîne. Demokrat dibêjin ji ber ku Trump mîtînga dike, mîtîngên girseyî dike, ew dibe sedem ku ew nexweşî bela be. Ji ber ku nabe bi vî awayî mîtîng werin derxistin, demokrat bixwe ev mîtîngên xwe di nav trombîla da dikin. Dernakevin. Yani kesên ku tên piştevan dernakevin, nav trombîla xwe, otomobîla xwe dimînin, dema kefa wan tê bi hornê, bi pîkê yani piştevanî didin. Lê mîtîngên Trump, mîtîngên fîzîkî ne. Herkes li derve ye, bi hezara kes. û pir caran jî mask, rûberk naye kar anîn. Demokrat dibêjin hûn dibin sedem ku ew nexweşî bela be. Komarî jî dibêjin hûn jî gel ditirsînin, ew qas nem tiştekî cidî ye. Lê di dawiyê de nexweşî dema li malekê dikeve, ne tenê li şexsek dikeve, bi dehan bîst kesan din dikeve. Ji ber ku dema yekî nexweş dikeve yan jî dimire, bi dehan kesên ku ew kes nas dike jî hene bandor dibin. Roma jî mirov dikare bêje ku korona faktorekî pir mezin e di vê bijartinê de hem aliyê bijartina kîjan berbijare û hem jî aliyê redana beşdariyê ve rolekî girîng bilîze û hûn jî dilîzê jî û yê dudiya jî şexsiyet kesîtiya her du berbijaran jî her du berbijar ki niha dîrok Amerîka'da kesin herê bi temendirê jîn her du jî ew jî girîng e Trump dibêje ji ber ku hûn pûç bûn, hûn serketî nebûn, hûn tek çûn ez hatim û ez jî bi pera xwe hatim ne minnetê kesek nakim. Biden dibêje tu hatî te Amerîka pûç kir, divê Amerîka carekî din kes wekî min bîne, kesî ciyê rêzê, kesî bawerî. Yani mirov dikare bi vê awayî wêneyê heyî ji we re pêşkêş bike. Wekî min got jî ku Kurd jî yani beşdar dibin, bi awayekî mezin beşdar dibin. Bi vê awayî em hedî bi dawiya bername xwe jî werin, em hêvî dikin ku ev programa me bername me bi dilê we ye. Me xwast siyaseta derve taybetî jî çavê Kurda binirxînin. Ez ser navê hevkarê xwe Ferhat Felahî spasiya ve giştika dikim. Hêvîdar im ku ev bername bi dilê we ye. Wekî me gotî hûn dikanin bi reka e-mailê, Facebookê xwe bigênin me, têbînî, pêşniyar rexne û daxwaza xwe bi me re parve bikin da ku em agadar bin. Hûn çi difikirin? Ji Washingtona paytaxt çar roj berê hilbijartinan ez silav ve hevkarê xwe digihîn me ve her derê ku hûn me temaşe dikin spasiya we dikim. Hêvîdar im ku hûn jî her xweşiyê dibimînin bi xatirê we dem baş.